Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Xwe girtin li ser suneta Pêxemberê aleyhî selatu vesselam û micidahî li ser û sebirgirtin li ser rêgekê ku mirov bi hîdayet bikevîtin û li ser îmanê bimirîtin. Pêxember aleyhî selatu vesselam derbareyê vê çendê çi dibêjîtin? Pêxember aleyhî selatu vesselam dibêjîtin li kulli emelin şirretin ev kiryareka mirov biketin, ev emelekî mirov biketin şîrre ye, mirov tê de bi neşat e, hîmeteka berz destpêkê mirovî ye hey. Piştî Pêxember aleyhî selatu weselam got, Ve li kulli şirretin fetretun, Belê pa bo her neşatekî, her guzîrekekî, her çûl kiryareka mirov pê destpêkê hîmeteka berz û ya mezin mirov hebîtin, sistahiyeka hey û xaviyeka hey û keftineka hey. Vêca di vê rê de Pêxember aleyhî selatu weselam bo me diyar kir, Femen kanet fetretuhu îlâ sunnetî feqad ihteda. Her kesekê ew fetre ew tê de cît. Yanî ew fetre, ew kesela keftiye tê de, ew neşata ji dest dayî. Ser sunneta min bîtin. Bes xwe bigirîtin, sebrê bigirîtin, sebrê ser nexweşiya bigirî, sebrê ser her axaftineka rexekê ve bo bihêtin, yê bi sebir bît sera û xwe bigirîtin. Feqad ihteda, ser sunneta min bîtin, feqad ihteda, ew bi hîdayet keft, ew rêka rast girt. Yanî piştî Pêxember aleyhî selatu weselam got, Femen kanet fetretuhu îlâ gayrî zâlik, her kesekê fetra wî, ne ne çalakbûna wî û ne zîrekbûna wî, îslambûna wî ser sunneta min nebîtin, ew hîmet ya ji dest dayî, ew çalakî ya ji dest dayî ser sunneta min nebîtin, Feqad helek. Ew kes di çi de hêtin dê pîlan çîtin. Yanî li vêrê me çi diyar bîtin û me ew diyar bît em xwe li ser suneta Pêxemberî aleyhî selatu weselam bigrîn di haletê zeîfbûnê de û haletê wê çendê de ku mirov neşat û zîrekiyeka geleka mezin hebît û hîmeteka mezin hebît. Vêca em sehkînê suneta sunet çi ye? Em hin behsê sunetê dikeyn. Sunet ev çende ye? Hiye ma ethera anil Nebî sallallahu aleyhi we sellem min qewlin ew fi'lin ew teqrîrin ew sife. Sunet eve ye, her axifneka, her tiştekî ji Pêxemberî aleyhî selatu we selam bo me hatî. Ji qewlê wî, axiftina wî, her axiftineka Pêxemberî aleyhî selatu we selam bo me gotî eve sunet e. Her wesa ew fi'lin, ew her kiryareka Pêxember aleyhî selatu we selam kiribîtin. Her kiryareka kiribîtin ew jî bo me sunnet e û em dêv biçîn. Ew kiryarê Pêxemberê aleyhî selat û selam kirî em cav lê bikeyn eve bo me sunnet e. Her wesa ew teqrîrîn, her wesa her kiryareka li dev Pêxemberî an axineka li dev Pêxemberî hatiye kirin û Pêxember aleyhî selat û selam nehî lê nekirî û xwe li ser bêdeng kirî û thabit bûyî bi rexê Pêxemberî ve aleyhî selat û selam eve jî sunneta Pêxemberê ew sife yan jî ji sifatekê Pêxemberî bîtin. Sifatekî wî bi xwe bîtin, exlaqê Pêxemberî bît aleyhî selatu weselam. Ev e suneta Pêxemberî aleyhî selatu weselam. Ev re em sekînê her gotineka hebîtin ji Pêxemberî aleyhî selatu weselam, her kiryareka ji Pêxemberî aleyhî selatu weselam hat bîtin, her wesa her kiryareka li dev Pêxemberî aleyhî selatu weselam hat bîte kirin û nehî lê nehat bîte kirin û sifatê Pêxemberî û exlaqê Pêxemberî xirê bi xwe bigirin ev e suneta Pêxemberî aleyhî selatu weselam. Ev re em bibînîn her kiryareka Çiraxê Pêxemberê ve aleyh selam bima hat bîtin, gotineke hat bîtin, hindekê heye redda vê çendê dikin, yê xwe ji vê çendê dîr têxin, yan her hedîtheka Pêxemberê aleyh selat we selam dîf hewa û arezûyê wan neguncîtin yê pişt didenê, eger dîf hewa û arezûyê wan biguncîtin yê berê xwe didenê. Yanî eve nabîte îxlas di îbadetê de. Vêca em sehkeynê em çi fayde ji vê hedîtha Pêxemberê aleyh selat we selam bibînîn? Faydeyekê dê eve bîtin, Em çi bikin? Em xwe zîrey bikin kirina îbadetê de. Em wesa bîn xwe zîrey bikin her îbadetekê bête ber singê me em bikin. Bes hat vê rê de labudde en yekûne fî hudûdî sunne. Lazim di hudûdê suneta pêxemberî de bît aleyhî selatu weselam. Ne ew çende bîtin ku ji ne ji suneta pêxemberî bît. Tiştek bîtin yê zêde bi dînî ve ne. Tişteke pêxember aleyhî selatu weselam negotiye. Tişteke ne ji kiryara pêxemberî aleyhî selatu. Selam. Aha me ne behsê vê ye. Hudûdê suneta Pêxemberê de bît aleyhî selatu ew ew emel bît, ew îbadet bîtin ew ê Pêxemberî aleyhî selatu selam nîşa me dayê û berê me dayê. Faydeyekî ji vê hedîsê ev e. Her wisa faydeyekê dî. Mirov çi biketin haletê neşatê de, haletê zîrekiyê de, haletê hîmeteka mezin mirov hebîtin, mirov gelê suneta biketin û îbadeta ji xwe zêde biketin û xwe zîrek biketin û îbadeta Rebbil Alemîn Ezze we Cel biketin. Çunkî Îbn Umer razîbûna Xwedê Teala lê bîtin, bêjin her dilekî hebîtin berê xwe daneka hey û pişt daneka hey. Vêca yanî ew berê xwe daneka hey zîrekiyeka hey û pişt daneka hey keftineka hey. Vêca eger mirov di wî haletî de bîtin berê xwedanek hebîtin û zîrekiyek hebîtin bila mirov newafila bike, suneta biketin, ji xwe zêde biketin, gerê taetê Rebbil Alemîn biketin. Dema ew xwe dibînî tê keftî û piştdaneka hey, ew çi biketin? Ew xwe bi ferzê Rebbil Alemîn Ezze we Celle bigirîtin û dest neketin. Ev e axfina Îbn Umer e razîbûna Xwedê Teala lê bîtin. Vêrê ji axfina wî me diyar bîtin em çi bikeyn? Her gaveka zîrekî li def me hebîtin em xwe bi emelî ve bigirîn. Hizira me ew bîtin, ne zîrekiya def zîrekiyeka def me hey, neşateka baş a li def me hey, em keftî ne. Ne eko neşateka baş def me heyt, hîmmeteka mezin def me hebîtin, em emel ji xwe zêde bikîn. Yanî zêde bikîn. Ew tiştê Pêxemberê eleyhî selatû weselam gotî ji sunnetê ku gelê ji re me nekiribîtin ev ro em bikîn û xwe tê de zî bikîn. Her wisa dema em kevîn. Dema neşal def me peyda nebîtin, hîmmet def me nemînîtin. Çunkî nefsa însan ya zeîf e. El îman yezîd we yenqus. Îman zêde dibîtin û kêm dibîtin. Vêca di haletê kêmbûnê de mirov çi biketin? Mirov hişyar bîtin, suneta Pêxemberî eleyhî selatû weselam lanedetin. Ferza Rebbil Alemîn ezze we cel ser xwe cêbecê biketin. Herwesa faydekî dî Ji vê hedîsa Pêxemberê eleyhî selatû weselam ku me diyar bît ew cî ev çende ye, Mirov ew emel û kar û kiryarê mirov diketin, mirovî bi Xwedê bîtin. Mirov çi mexsed pê nebîtin, ew kiryara Pêxember eleyhî selatû weselam nîşan me day û em lê keyn, me ji bo hindê bîtin em hîdayet bikevî, Rebbil Alemîn rêka rast nîşan me bidetin û pê daxilî biheştê me bo hindê nebîtin, bo berê xwe dana hindek kesa bîtin, me dihên me bikin sera wan kiryarên ew ewên em dikeyn. Rasta faydekê tê ji vê hedîsa Pêxemberê eleyhî selatû weselam ev e ye, Me rexbeteke geleka mezin hebîtin, em her kiryareka bête ber singê me û me xeletî kir û em keftê dide em tewbe bikeyn, xwe bizivirîn û wê kiryarê nekeyn. Rasta em xwe micid bikeyn ser suneta Pêxemberê eleyhî selatû weselam û em gelê dua bikeyn û xwe li ser suneta Pêxemberê eleyhî selatû weselam bigirîn. Koçanê Pêxember eleyhî selatû weselam got, Allahumma ya muqellibel qulûb. Sebbit qelbî ala dînîk, Ya Reb tu yî dila digorî, dilên me qayîm bike, min kom bike li ser dînê me. Lê cavê te em çanê bîn, em jî berdewam xwe dua bikin ji Rebbil Alemîn Ezze we Cel. Rebbil Alemîn dilê me qayîm biketin, di zîrekiya me de û hîmmeta me de û di kislaniya me de dema em dikevîn em qayîm bîn û xwe bigirên li ser sunneta Pêxemberê eleyhî selatû weselam da bi hîdayet bikevîn û rêka rast nîşan me bidetin û daxilî biheştê bibîn. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn.